Hol hola Tawusî Meleke û hol hola Tawusî Meleke. Wek bav û kalê xwe em ê bakin. Çilo bav û kalê me bakirin hol hola Tawusî Meleke serê xwe di rêya Tawusî Melek de dan. Em tev de amade ne ku em herin bi hewara Şingala xwe ve dev ji vê xweşiya Ewropa berdin. Em ê herin bi Şingalê ve xwîna xwe li ser Şingalê birjînin. Ber mirinik bi şeref û namûs bê, ne mirinik û ez ixtiyar bibim di nav caha de pîr bibim. Di nanê min û guhê min û çavê me hemû tiştê min ji ber miharê pîs e pîs di nava caha de bimirim. Heger ez mirim jî serê min fîdayî navê Tawusî Melek e. Heger ez mirim jî serê min fîdayî xîreta welatê min û axa min e. Serê min fîdayî axa Şingalê ye. Serê min ber fîdayî Rojava be, serê min ber fîdayî şervanê azadiyê be, ez ji Barîn neçêtirim, go Barîn dît, go çilo şeref û namûsa me li Şingalê hat firotin xîreta wê tehmûl nekir rahiş sîlah û go illa stola çiyayê Şingalê hildim. Go go Barîn sing û berê Barînê hatin jêkirin. Avesta hatin perçe perçekirin. Birayê min, pêkve jiyanê em ne birayê hev in. Ez qehreman im. Ez birayê Barîn im, birayê Avesta ma, birayê Bêrîvan im, birayê Şîlan im, birayê Zîlan im, birayê Bêrîtan im, birayê Egît im, birayê Mezlûm im, xwarzê Sebrî me, xwarzê Xebat im, xwarzê Nezîr im. Ez pêkvejiyanê bi wî DAIŞ'î re naxwazim birayê min. Ez ne amade me pêkvejiyanê bi DAIŞ'a re bijîm. Got kengî lê derfet jê re derkevê gorê destdirêjaya şeref û namûsa me bikî. Pêkvejiyana bi derwînî li ser axik derwînî li ser welatkî derwîn di bin biratîk derwînî ji min re ne lazim e. Herin gelî Êzîdî eqlîmê Kurdistanê bîn. Herin bibînin bê ma nanê Êzîdiya çend nevera nayê xwarin. Bê ma ava Êzîdiya çer devera nayê vexwarin. Bê ma destkuja Êzîdiya çer devera heram e birayê min. Qurbana çavê wan. Binêrin û nû werin dawa pêkve jiyanê bikin. Ti insanê bê exlaq û bê edeb tirsonek ji Êzîdatiye re ne lazim in goyek werê ji bona çîqek ratib xwe bifiroşê. Ez ê ne'letê li wî Êzîdî bînim. Ne'letê li şerefa wî Êzîdî bînim ji bona çîqek dirab Kîlok simbêl berdê xwe bike êzîdî li ser serê me. Xwe bike xîretkêş. Însankî beredayî ku werê li ser hesabê xwîna êzîdatiyê û kerameta êzîdatiyê werê xwe bike xîretkêş, xîretkêşkî bi derwînî, xîretkêşkî bi lastîkî ji min re ne lazim e birayê min. Em ê bê hol hola Tawusî Meleke û mê serê xwe bidin. Çilo bav û kalê me serê xwe dan, em amade ne divê şer'a êzîdî tev de rabê ser xwe. Û em hewar dikin û em banî birayê xwe yê Kurdê welatparêz dikin. Got birayê me yê Kurdê welatparêz serê we bi destê van şêx û mala hatiye jêkirin. Şeref û namûsa we bi destê van şêx û mala hatiye firotin. Van şêx û mala bi destê dijminê we girtiye, qatilê we girtiye anîne ser axa we. Ev şêx û mala sersebeb in ku hetan hewelatê me bin desta em bê welat in û bê al in û bê nasname ne. Divê fermana van şêx û mala were rakirin. Fermana van camiya were rakirin. Camiya wan bi serê wan de bên hedmandin. Heta kengî me serê xwe bitewînin birayê? Heta kengî em ê ji bênamûsiyê re qebûl bikin? Heta kengî em ê bêjin serê xwe bitewînin em ê bên bê welat in û bê dewlet in û bê heq in û bê maf in. Em li ser axa xwe de bi destê xayînê xwe tên kuştin. Li ser axa bav û kalê xwe de xwîna me dirjehê bi destê xayîne di nav me de bi destê ê wek Mala Ento li Şingalê me de. Ka be ji min re navê pênc pêşmerga bêjin, navê pênc pêş ya bo ne navê pênc pêşmerga pênc telqa pênc telqa ji min re bêjin bê me pênc telqa Çaxê fermanê der ser DAIŞ berdan. Ne pênc pêşmerge. Li 1500 şehîd pêşmerge me li Şingalê da heta me Şingal vegerand û me azad kir. Te azad kir? Te piştî çi azad kiriye? Û te azad kiriye ulen. Te azad kir. Ma ne destê te de bû, te dev jê berda û te baz da. Ma ne di bin hîmayeta te de bû, bê terqîna tivingê di nîvê şevê de te dev jê berda û te baz da. Niha tu bê me azad kir. Te azad bikira û tu wilo mêr bûa, tê li ser şeref û kerameta xwe û sozê xwe bimaye tê di wê derê de bimaye te baz nada. Qûna te belbelot nabû di tariya ereba de, tariya terembêla de. Te rizgar kir. Te bi çi rizgar kir? Te bi kurtêla rizgar kir. Eyb e. Eyb e ji me Êzîdiya re ku heta niha hê jî melakî tundrew ku ti kes ji Êzîdiya nemaye ji meclisa ruhanî bigire heta bigihê bavê şêx û û heta bigihê Merwan Bapîrî li Elmanya ilimdar û û rêber û girgirkê girgirê Êzîdiya gotin xwe tavêjin wî melayî. Û dibêjin wî melayê birayê min o. Me hay camiyê hebû. Em bûn ê ku ew camî parast. Ku roz ê wê camiyê bişewtînim. Ez ê wê camiyê bihedimînim û ê qebûl bike qebûl bike û qebûl neke ber kerem bike derkeve meydanê. Ber kerem bike derkeve meydanê. Di kure stûre bere dûre biqetê birayê min. Ne di kure zirava bera wera biqetê. Çilo bav û kalê me serê xwe di rêya Tawisî Melek didan, em ê bê hol hola Tawisî Melek û em tev de mê serê xwe bidin di rêya Tawisî Melek de. Em tev de mê xwîna xwe birjînin li ser axa Şingalê ji bona rûmeta Êzîdatiyê, ji bona rûmeta navê Tawisî Melek. Ne hewce ye. Gotin û ştexalî û peyvê ku ji hev re bêjin li ser TikToka em bên xwe bikin mêrxas û em bên xwe bikin xîretkêş û xebera ji xelkê re bidin di pişta şaşa de ez nehatime xebera ji xelkê re bidim. Ez nehatime bêrûmetiyê û bêexlaqiyê li ser navê êzîdatiyê de bînim. Ez nehatime navê êzîdatiyê erzan û bêexlaq bikim. Ez nehatime navê êzîdatiyê bêqîmet bikim navê Tawisî Melek bêqîmet bikim. Birayê min. Ez hatime redkê ji wî Mela Ento re bidim. Cemaeta Mela Ento re bidim. Ez hatim redkê bidim van şêx û selefî, van bisirmanê Iraqê ku dibêjin pêkvejiyanê min dixwazin. Pêkvejiyan bi te re nabê. Derewa li xwe neke û derewa li min neke. Û derewa bi kêmasî li Xwedê neke. Heta ku kitaba te ew kitab e di mala te de û heta tu bisirmanî û heta tu nivêja dikê û tu rojiya digirê û di wê kitaba te de qetla min û namûsa min helal e baweriya min te nayê. Vê kêlîkê li qûna te teng hatiye tu bê pêkve jiyanê dixwazin. Li qûna te teng hatiye. Lê heger qûna te dîsa ferah bibe tê dîsa eyn mesela Zîmonê û bavê Zîmonê û Rebbê Zîmonê bîne serê min. Tê dîsa mesela Şingalê bîne serê min. Te hatî henekê xwe bi kî bike pêkve jiyanê. Pêkve jiyana bi deroyînî ji min re ne lazim a. Pêkve jiyana got tu tê ji min re xweş dikê em pêkve jiyanê bi hev re dixwazin. Em êzîdî û bisirman in. Ferqa me ji hev din nîne. Heta niha hêkê ku ji qûna mirîşkê derkeve tu hêkê min naxwî. Hêkê min tu naxwî. Hêkê mirîşkê. Nanê me heram a. Destkuja me heram e cem da. Nalet û sed nalet li wê pêkve jiyanê bê. Nalet û sed nalet li wê biratiyê bê. Nalet û sed nalet li wî qewmî bê, ew qewmê ku were bêje bê ez û tê we yek in. Birayê min, devê min nagere, piştî ku min kurdê başûr û îslamiya kurdê başûr dîtiye devê min nagere ku ez bêjim ez kurd im. Ew êzîdiye li başûr bêje ez kurd im, ew xayîn e bi xwîna êzîdatiyê re. Ez li Rojava ez karim bêjim ez Kurd im. Bi şervanê azadî ez karim bêjim ez Kurd im. Bi YPG û YPJ ez karim bêjim ez Kurd im. Lê Kurdê Başûr bi çî xwe ez Kurd im? Ez ê çi serê xwe van bilind bikim birayê me? Rojkê qedr û qîmet ki ji min re girtine serê xwe van bilind bikim. Rojkê xîret ji bo na min kişandine serê xwe van bilind bikim. Rojkê ava min heram nekirina. Rojkê nanê min heram nekirina. Rojkê ne başîk û ne qencîk nayîne serê min belê birayê min. Tim û daîm ez pîs kirime. Tim û daîm ez heram kirime. Tim û daîm ez nebaş kirime. Tim û daîm ez neqenc kirime. Tim û daîm qetla min helal kirine. Tim û daîm ne'let li min anîne. Ez li wê derê bêjim ez kurd im çima tu nabê ez kurd im? Nebê ez kurd im. Êzîdiyê Iraqê, Êzîdiyê Başûr, heta kurd û ev kurd e. Li başûrê Kurdistanê tu bêjî ez kurd im xîret di serê te de ne. Heger kurdê me yî rojava jî wek wan bûna di dinyayê de em behsa kurdîtiyê nakin. Ê ku herî şerê kurdîtiyê bikira ê ez bûma. Heger halê me ev hal bûa. Û ber iqlîmê Kurdistanê xweş zanibê. Ku vê neqlê tiştik bê serê Êzîdiya ber ne Kurdistanê ji bîr bikin, ber xwe jî ji bîr bikin. Çilo heta niha Ermenî dir rûyê wan hal û wecihê wan didin abê we, we ferman bi serê me de anî û destê we di xwîna me de ya heta bi zendê we û ketine pêş ya azadiya we. Nahêlin yeka we bibe dido, bawer bike em ê sed carî ji wan Ermeniyan xerabtir li we bikin. Sed carî. Em nahêlin hûn bêhna azadiyê di heyata xwe de bikin. Heger perçekî pîroz di nava Kurda de hebe perçê Rojava ye. Sê ribê Kurdê Başûrê Iraqê Selefî Wehbî ne. Sê ribê Başûrê Bakurê Bakurê Kurdistanê got dibêjin Tirkî, Bakur. Sê ribê wan Wehbî û Selefî ne birayê min. Sê ribê Kurdê Rojhilat got niha keç û xwe yaw birayê min gazin ji vî miletî nabe rihê bi Xwedê gazin ji wan nabe. Birayê min, ê ku niha keç û xortê Kurdan li Rojhilatê Kurdistanê teslîmî dewleta Îranê dike wan dikuje, şêx û mala û dîndarê misilmanê Kurdan e. Ew sinî ne û dewleta Îranê şiî ne. Tu gelek cara dibînê bê ên û a bê şîa dijminê me ne. Baş e şîa wekî dijminê te ya, tu çima? Tu bûyî îstixbarat û tu bûyî xulam û tu bûyî qatil jê re. Dikarê ji min re bêjî. Na ji bona Kurdistanê na, tu hej Kurdistanê ne tu derewa kî ji ber ku tu sinî û ew şiî, ew şîa ye ji ber wilo tu jê aciz î. Nek qencî û nek bar li ser milê Kurdistanê û derewa neke ya kezab ya munafiq ya ne tiştik tu hatî bi ser serê min bikenê, hatî bi ser serê miletê min bikenê. Nîvê şervanê me ê ku li Rojava gotên hatine cangorîkirin, ez karim bêjim nîvê wan cangoriya bi destê Kurdê xaîn ku xiyanetî ji dewleta Tirk û muarada re, muarasa re dikin hatine cangorîkirin. Ev xwîna xwe bi xwe bi xwe dirijînin. Birayê min. Xwe bi xwe xwîna hev de dirijînin. Hatine pêkve jiyanê bi te re ava bikin. Tu li biratiya van bawer dikî? Biratiya mala Ento, mala Celîl û mala Xelîl û mala Tirro, mala Virro û Elan û Fîstan. Tê rajê biratiya wan tê xwe bavêjî wan heta ku te efo bikin bi înû me camî neşewtandiya. Yanî çi ye camî? Camî çi ye? Kare ji me re bêje. Yanî heger şeref û namûsa bisirmana, bisirmana di lalişê de bihata firotin, niha kevirê lalişê li ku dê bimana birayê min? Hûn kare ji me re bêjin. Heger xortê bisirmana li devê deriyê lalişê bihata ramêrsaskirin, niha çi bi serê lalişê bihata? Niha kevirê lalişê ji esmana vegerhana. Li devê deriyê camiya de xortê me hatin remîrsazkirin, hatin gurandin, hatin kuştin. Di nava hewşa wan camiya de bî û bazar li ser keçikê me yî şeş salî û heft salî hatin kirin. Li ser keçikê me yî bikur hat kirin. Di nava wan camiya de keçikê me ji keçikanî hatin xistin. Qar wara keçikê me, hewar hewara keçikê me di nav lepê van kafir û gawira de. Hê jî tahatî ez hurmetkê bidim wê axê devera ku ew camî lê pû ne'let li wê dibê. Ne'let û sed ne'let lê bê. Ez ê agir berdimê. Ez ê bişewtînim. Ez ê bihedimînim. Kevir li ser kevir nahêlim. Û tiştê ji sed bavî wan bê ber bikin. Ber kerem bikin derkevin. Gewad zaroyê gewada. Bê exlaq zaroyê bê exlaqa. Xayîn zaroyê xayîna. Xwefiroş zaroyê xwefiroşa. Got heta niha sersebeb ûn in got û nebûne xwedî dewlet. Sersebeb ê wek Mala Anto ne got miletê Kurd nebû tiştek. Sersebeb ê wek Mala Anto û cemaeta Mala Anto û Elî Bapîr û Mala Ebdulletîf in got her û her xencer li pişta Kurda hatiye xistin. Bi sedan yan bi hezaran pêşmergê Kurda bi destê van bi teneka serê wan hatiye jêkirin. Birayê delal. Heger kurdkî xîret di serê wî de hebe, şeref û namûs di serê wî de hebe, berî êzîdîkî û berî ermenîkî ê herê bizirê û koka van şêx û melayê halo ji nava xwe de bişewtîne. Ji ber ku ev damarê xiyanetê neketine axa te. Damarê dijminatiyê neketine axa te. Damarê bêxîretiyê neketine li ser axa te dijîn. Xwe di nava te de şaxê û xwe berdane. Te bi cinet û cehenema xwe ve dane şixulandin û hişne tu welatê xwe ji bîr bikî. Hişne tu kerameta xwe ji bîr bikî. Şerê te dikin. Li hemberî te derkevin. Li hemberî azadiya te derkevin. Dîroka xwe bixwîne bê maf çiqasî ketine bara azadiya te. Çiqasî li dijî te rabûne. Li çiqasî pêl keramet û şerefa te kirine Kurdo. Xwe bihise. Tê heta kengî li pişta van xayîn û xwefiroşa bî? Tê heta kengî bê şêx û melayê me na? Divê min rêzgirtinê ji wan re bigirin. Rêzgirtin ji xayîna re nabî. Rêzgirtin ji xulamê dijmin re nabî. Rêzgirtin ji wî kesî re nabî ew ê ku bi teneka serê pêşmergê min jê kirî. Ew pêşmergê feqîrî jarî reben Got diya wî bi zorê xwedî kirî, mezin kirî ji ber ku bavê wî bi destê Sedamiya û Enfala de hatiye kuştin. Ew pêşmerge mezin kir, bi destê van îslamiya serê wî hat jêkirin. Tê heta kengî serê xwe ji wan re bitewînî. Ew kurdê ku dibêje ez welatparêz im. Birayê min tu jî rab ser xwe. Tu jî serê xwe rake. Bes serê xwe bitewîne ji van kesan re. Bes bitirsin. Ji ber ku ev ne tiştik in. Dinyayê tev de nîhaya van. Û ev jî hatine xwazin binîn miletê xwe birayê min. Ev jî tên wek mesela got tilûriye bê me çiya got waqa teyrika heşe dinya teyrikê tilûrî û tilûrî jî hat dinya çîkê xwe, çêlîkê xwe. Birayê min. Erdogan nîhaya wan. Ereba ê Sahraê hemiçka nîhaya wan. Ti kes nemaya nehate ser wê erdê ne nîhaya wan, ew jî hatine li miletê xwe siwar dibin. Serê pêşmergê xwe jê dikin. Û va zarê wan û çêlîkê wan bi me re ne di layfê jî de hisa me dikin. Çêlîkê wan bi me re ne di vê layfê jî de ew ê serşor Xwedê zanê dayikê wan ji wan we mala avis bûne. Avis bûne heta ku hatine dîfaa wan mala dikin. Dîfaa wan camiyê xayîn dikin. Dîfaa wan camiyê qatil dikin. Dîfaa wan camiyê dijminê mirovatiyê û însaniyetiyê dikin. Bes e birayê min. Yanî her xortkî mey xweşik, xortkî mey baş, xortkî mey leheng, çeleng, keçekek ma çeleng di kudê de bê bi destê van tê kuştin. Heta bê birayê min î kurd jî. Zarokê me tên tecawizkirin heta kengî? Heta kengî birayê min? Heta kengî ji bo na Xwedê?